Kurd dibêjin barê kesê bêhis linga şîn dike. Herê ew kesê nezan bê berî neha jî min got nizanim hew qasî li wê penda dihat nehat bi rastî linga şîn dike yanî dihêle ku xwîn diçke di damarê di linga de ji ber wê yekê jî ke ev li ser wê em jî dibêjin barê bêaqila giran e Barê bêaqila giran rast e. Barê bêaqila giran e ji ber ku divê yek pêşî qeweta xwe hêza xwe zanibe û li wê gorî bara xwe kê nexwe yekê di bin de têk veçe.